ڕووداوەکەوە لەگەڵمانە. ناسڕ چی دەگوزەرێت لەوێ؟ بەلێ زۆر سپاس. هەلبەتە کو ئەم دەف گورێ بکومین کو هاتیە دیتن ل روژهەلاتێ سەنتەرێ باژارێ شنگال کو پەیمانگەها تەکنیکی بەرنیاسە چەند میترەکا ل بن پەیمانگەها تەکنیکی دا وەکی دیار کو ئەف وەکی بێژین مەزبەحکیە ل ڤێرێ گورەکێ بکوم هاتیە دیتن. دیسا ژی کاک قاسم ئەگەر زەحمە نەبیت رێڤەبەرێ ئاسایشا قەزا شنگار گەل me daye ku ew bi xwe jî hatine vêrê berî demekê ku bila ew bi xwe zanyariya bidetin ka di vî gorê bi kom de çi hatiye dîtin. Qasim Simo wekû rêveberê Asayîşa Şingal hewe çawa zanyarî hebûn ku di yekem roj de piştî kontrolkirinê hîn gehiştine vêrê? Wekû cîhan hemû zanê piştî 38 ku Şingal ji layê tîroristên DAIŞ ve hatiye dagirkirin, tawanê zor gewra li Şingalê dijî Kurdê Êzdî ji layê DAIŞ ve hatine encamdan. Yek ji wan tawana avêt kuştina xelkekî sivîlî bêguneh û yê li gorê bi komel de hatine veşartin. Her wisa DAIŞ hîç ferq û cêwaziyek li kuştinê de neyxistê navbera jin û mêr, zarok, zelam, biçîk mezin her yanî li tawanê xwe de hîç ferq û cêwaziyek nekirînê de û eve jî berî ku ev operasyona Şingalê encam de ma zanyarî hebûn li ser çend goreke bi komel ew yê ku li wextî de li van devera hatîne encam dan eve jî yek ji wan e evro em hatîne ser vê gorê ku em pêşbînî dikin ji heftî heta bi heştî termê ê heftî heştî heftî heta bi heştî şehîdî tê de bê hemî jî dîf şînwar û tişt û belgeyê me dîtîn hemî jî pêşbînî dikin ku afret. Eger tu bû me bi xwe yanî behsê wê bikey ev cihe çi ye wekû wekû yanî çi ye ew e ew ê tê de kiç in jin e belê kiç in jin e ev ê çi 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 asar diyar bûne hîn dizanin. Belê li dîf asar şînwarê ku me dîtîn vê gavê ev ê li pêş çavê me hemî jî eva pirça serê jingayê li vê dirê diyar e. Li hindek cihê dî hindek ev kelûpel ew tiştê yê dijina cilûberkê dijina yê diyar ne li vê derê ku hûn pêşbînî dikin ku berî vê gavê jî me zanyarî ser vê gorê hebûn pêşbînî dikin ji hefteya ta bi heştî termî tê de. Belê dîsa jî yanî ev cihê lê ku çi çi cih e ku hîn çawa dizanin yanî bi çi reng hatîne binaxkirin gorê bi kom yanî ev ev cih e eger bo me şerh key. Ev ciha ev cihê vê gavê em tî de ew pêşwext amadeya pêşeyî ya Şingal bû ya amadeya beşê çandinê li vê derê dibû. Ev cihê vê gavê em tê de rawestiyayî ev hewzekî xwedankirina masiya ye ku li wextî de li salê heştiya ev cihê bo vî tiştî bi kar dihat evro bûye mixabin bûye cihê yê kuştina jin û afret û zarokê Kurdê Êzdî li vê derê. Çi çi zanyarî li dev hewa bûn? Hewa çawa zanî ku li vêrê li gorekê bikom heye? Ew zanyarî me zor zanyarî hene li nisbeta gorê bikome li Şingal her li wextî de ji encamê hindek şahidhal e, hindek ew kesê ji van gora hatîne qurtalkirin bi her şêweyekî bi rêya rêkê xwe yê taybet û em wekû asayîş ku me dizanî berî vê gavê jî ma gelek yanî vê gavê em îhtîmal e ji 15 heta 20 gorê diyê komal yê li devera Şingal de ew ê hatîne encamdan em zanin îhtîmal e hindek ji wan mintaqa vê gavê hatibine paqijkirin û hindek jî heta tîmê hendeseyê ev tiştê dîçin ku paqij dikin pêşbînî dikin ew jî bêne dîtin. Wekû gorê wan yanî ew cihêt bo nimûne zanyariyê hewe hewe zanyarî hene ku ew cihêt hatîne destnîşankirin li wan deverê hatîne kontrolkirin û ew ê mayî jî bo nimûne ew ê dikevine qîbletê û ev ê berî du roja hatîne kontrolkirin. Cihêt wan hemî hatîne destnîşankirin? Hemû berî vê gavê me destnîşan kirine bes ma vê heta vê gavê me tekîd nekirî em ne negehiştîne wan cih îhtîmal e ji wekû hûn dizanin ji ber egerê TNT û van tişta wan gelek cih heta vê gavê heta tîmê taybet yê pispor neyên ku wan ciha paqij nekin mirov neşê bigihê hemû cih vê gavê. Bi çi reng çawa çi asar hebûn we zanî jin in? Ew asarê wan diyar in pirça serê wan yê diyar e eva ne pişta me ka eva heger bibînin pirça serê jina ye diyar e ji cil û bergê wan ev ê diyar li vê derê û berî vê gavê jî her me zanyarî ser hebûn ku ev gor taybet bo jina hatibû encamdan. Şahid eyan yanî kesê ku ev rûdane bi çav dîtî. Yanî hebûyne berî nûke? Ma bi rêkê dixwe me dizanî berî vê gavê xweş heyva îhtîmal e ji destpêka heyva ne heta vê gavê de me zanî ku ev gor e li vê derê û me zanî ku taybet jî ev gor ya efret e. Hîn çawa zanin yanî jimara ku 80 ne yan jî ji 70 bû 80 yan e. Yanî ev jimare hîn çawa yanî zanin ku ev kiç in û ji Kurdêt Êzîdî ne û ji 70 bû 80 yan e. Ev hemû jî xelkê êk menteqê ne, xelkê êk eşîrê ne. Îhtîmal e her li wextî de wextê ew cihê wextê ev girtîn û înane vê derê û jê veqetandîn û vavartîn cuda kirîn û hindek ji wan birine Tile'fer û Reqa û xêr ev ê li vê derê hêlayîn ew bûn ku li vê derê mixabin şehîd kirin. Wekû me'lûmatê te we yanî wextê wan kengî bûye ku ev gore çêbûyî destpêka hêrişa Şingar bû yan jî piştîngî bû kengî? Ewel heyva heşt de li destpêka hêrişa dagîrkirina Şingal bû. Temenê wan yanî bi we diyar bî niza gopalek li vêre yanî hîn zanin temenê wan çi ne? Temenê wan wekû zanyarê di me heye temenê di van afreta hemî jî li jiyê 40 salî û sara 40 salî heta bi 100 salî û heger vê ca îhtîmal e hindek jî heger zîdetir ji 100 salî jî di nêv de hebin yê di nêv de heyîn û belge jî bo vê çendê eva gopalek eva ê afretekê ye diyar e ye miewwiq e ye pekkeftî ye ye gopalî bi rê ve çû. Ji bilî vî Yanî wekû rakirina wê yan jî bi zanîn ka çend tê de ne û ew ew bijîn jimara wa çend in, kengî dê ev ev prose bi rê ve biçîtin? Bi tenê şolê me wekû asayîş destnîşankirina van gora ye, her zanyariyeke me hebê, her goreke li cihekî bê em bo tîmê pispor destnîşan bikin, em wan gora biparêzin ku nehêlin hîç destkariyek tî de bêt. Ji bilî vê ev şolê dî yê tîmê pispor yê ev ê gorê bi komal her ev ê bi ser Wezareta Şehîd wan Falkirawekanê Herêma Kurdistanê bi ser Munezematê Duwelî UN her ew ev ê tîmê pispor ku bêne bi vî şolê re bine ve şolê wan e bi tenê wekû me amaje pê dayî me asayîş bi tenê destnîşankirin û parastina van gore. Yanî daxwazê tewe çi ne ji layênê peywendî de bi rêka tora mîdya Rûdaw ku piştî hewe dîtî ev gorê bikom? Daxwaza me hemiya jî daxwaza me Kurdê Êzdî hemiya jî li vê deverê ku ev keysa cînosaydkirina Kurdê Êzdî li Şingalê bigihêya mihafilê duwelî, bigihê mehkema Lahay da ku ev keysa bi cînosayd bête naskirin û da ku her kesek bigihê heqê xwe û çi ji rûyê madî ve û çi ji rûyê manewî ve çunkî ne ev bi tenê bi tenê bes bes bi kuştin li Kurdê Êzdî hate kirin. Eva tawanê DAIŞ wekû zemîrê cîhanê hemû hejand ew tawanê encam dayîn ji birina zaroka, ji revandina keça, ji îxtîsabkirina keç û jina, ji yanî her tawanekî kuştina zelam, jin, mêr, zarok yanî wan hîç ferq û cêwaziyek neyêxistî. Wekû nasname yanî hîn zanin ke xelkê çî ji gundî ne, ne wekû nav bes yanî hîn kes ji wana hîn niyasin ku xelkê kî dê ne? Na, ne niyasin. Heta vê gavê heta ku tîmê pispor neyên û lêkolînê dixwe nekin û îcraatê dixwe nekin ema nizanin. Bes yê diyar e li van li dîf van şînwar tişt ew ê wanê me dîtîn diyar in hemî jî afret in û tamam. Bes wekû nasnama gundî yanî. Wekû nasnama hîç zanyarekî dî nizan. Belê dîsa jî eger behs kin ji hindek manteqê dijî hene ku ev ê hatîne kontrolkirin we zanyarî hebin hindek gorê dî tê de hene? Belê me hene bi tekîd min amaje pê da pêş vê gavê jî min got de li gelek cihê dî heta vê gavê hene bes ew cih îhtîmal e heta vê gavê nehatibine paqijkirin ji layê tîmê hendesî ji ber egerê TNT û ebûa van tişta wan em neşên vê gavê bigehnî de. Belê wekî diyar ku ev e ew gorê bi kom bû her çende ku hîn bînin gelek tiştê di wan a de li vêrê hene ev e yanî gelek ji wan a diyar e ku ev e Gopalê wan a ye ku ku kesên temen bûye bikarîna her dîsan jî ev e miqesêt wan a her ew ew pareyê li vêrê ew ew nasname ne jî bes renge el goreyî me'lûmatê digeştîne me wana neviyaye ku nasname bêhne diyarkirin li destpêkê ev e hindê digehînîtin ku ev e yanî rîheyeke renge temenê ji bin 40 saliyê jî de li goreyî Li vê vê rêheyê ku ev e jimareka bijîn paran e ka li berîkê te de di nava van de hatibûne vekirin me dît pêş çavê me piştî em gehiştîne vêrê ev e hemî hatîne vekirin yê dijî pareyê wan e ku hatîne destnîşankirin hedîsa tizbiyê wan gel dane. Her tiştekê ku hîn dibînin eve beşek ji wan in ku ev menteqe hemî eva ku hîn dibînin li vêrê hemî ewe ewe hatiye destnîşankirin hewze yanî hewzeka avê ye li vêrê li vêrê hemî eve hewzeka avê ye eve hemî asar in. Bes li gorey gotinê wan a nuke nevên hîç tiştekê dî bilinken eve hewzeyeke li vî alî heta vî alî ku pêşbînî tête kirin yanî ji 10 mîtrê bo firehî bît û bo dirêjiya wê jî renge 200 mîtr bît 100 mîtr bîtin eve hewzek bûye li gorey gotina hingî dikevîte di bin peymangeha teknîkî ku peymangeheka Bernyas e peymangeha teknîkî ya Şingar ku çend mîtreka li bin peymangeha teknîkî ku dikevîte destpêka senterê bajarê Şingal. Helbete ku ew hewz li gorey gotina wan a hewzeka masya bûye, rengê ya te'lîmê bûye ku bo bo qutabiyê di vê peymangehê ku masya tê de xwedan bikin çunke peymangeheka pîşeyî bûye. Lê ev rûkeyên dibînin ku ev hemî Cilêt wan ane ku cilêt wan diyar in, eve cilêt wan ane yanî eve dersûkêt wan ane, eve wekû hes yanî çend hestî li vêrê ne daymen li gor ev tiştê li vêrê têde dîtin pirçê dirêj e. Yanî eve jî ji wan a ye ku pirçê dirêj e. Dîsa li wî aliyê henê jî pitir diyar e ku wekû belge ye ku eve jin bin, eve pirç diyar e ku pirçekê dirêj e. Dîsa ku li gorey gotinê wan û zanyariyê wan e ku pîte pêşbînî kirin ku ew hemî jin bin yanî kiç bin di nava vî gorê bi kom de helbete ev ê êkê nîne tête dîtin belê. Belê, belê dîsan jî wekû zanyarî ku me zanyarî hene renge hindek kesayetiyê di vê deverê jî seredana vêrê bikin yan jî ew xelkê manteqê xwe bêne vêrê, muxtarê di gunda bêne vêrê. Em dê li ber hewe gel hewe dabîn zanyariyê zêdetir ser vî gorî bo bîser û bînerên Tora Medya Rûdaw da veguhêzîn. Nasir Elî spas.